Sekterê kiştokalî li Başûrê Kurdistanê bi sekterekê serekî piştî dirûstbûna qeyranên darayî û aborî li vî welatî dihête danîn, heta ku dubare pêgehê aborî car din vegere ser hêza xwe û em bikaribin pişta xwe tenê li ser petrolê nebestin. Duhem sekter ku divê em pişta xwe li ser bibestin heta ku em pariyê jiyana xwe û asayîşa xwarinê li vî welatî peyra bikin û girêntî bikin, sekterê kişt û kalî ye. Dibe sebeta xwarinê û girîntiya xwarinê bo vî welatî di her qeyranekê de. Tenanet eger sinûrên dewrûber digel welatan hatine girtin û ablûqeyên siyasî û leşkerî û aboriyên tund jî li ser her welatekî bihine danan, eger sekterê aborî yê kişt û kalî yê bi hêz bît, bi temamî ew dikarin xwe ragirin heta ku abloqe û qeyranên xwe bi dawî bînin. Stafê abor di nava hind ji bazarên Başûrê Kurdistanê de geriya heta ku em bazirganekê biyanî ku bazirganiyê diket hawirde û henardekirina berhemê kiştûkalî yê navxweyî û yê biyanî di nava bazarên Başûrê Kurdistanê de em peyda bikin. Heta ku em jê bipirsin ka erê boçî li van dawiyan rêjeya hawirdekirina berhemê kiştûkalî bo nava bazarên Başûrê Kurdistanê zêde bûye. Lê ya ku serinca me zêdetir kêşay heta van salên dawiyan jî Eger berhemê kiştûkalî yê lawaz be, hindek ji henardekirinê ya kêm be û hawirdekirin zêdetir be, bo berhemên kiştûkalî bo nava Başûrê Kurdistanê, giyayên xwezayî di nava wê hawkêşeyê de nedihatine dîtin. Lê bo ev sal e giyayên xwezayî jî ku dibe hêsantirîn berhemê kiştûkalî li vî welatî eger bihête bidersxistin, ew jî dihête hawirdekirin ji derveyî welatî. Ana ma Tirkî de gera xweş e, çi mişkîla me nînin. Em vê gavê wextê biharê bez em kariyê tênî Kurdistanê. Kurdistanê karî kêm e. Bes rakirina wê nizanin rakin. Bes dema kariyê radikin em bêjî 10 çiqil e, eva çiqilê wî xirê radikin. Bes zanît dema rakit êkî bihêlêt. Bes her evê diyê pê be. Binê pê bet bes piçekî bihêlêt. Bes wekî her sal salek zanît eva dema mene salekî dî naqelê ema dema tamî xirê rakir sala dît qelêt. Erdê Başûrê Kurdistanê roj bo rojê em dikarin mifayên gelekên mezin di buwar û sekterên gelekên mezin de jê wergirin. Li dîv dawî amarên ku li ber destê stafê abûr in, zêdebûna berhemê rowekî bi rêjeya 8 ji sedê hatiye tomarkirin her ji sala 2006ê heta 2016 an ku li sala 2006ê milyonek û 500,000 ton lê heta gehiştîne sala 2016 an gehiştine nêzî sê milyon tonnan. Ku ev bi hejmar û rêjeyên bilind yên berhemînana rowekî bi rêja 8 ji sedê bo her salekê hatine tomarkirin bi têkraya 5 ji sedê ji sercemê salan. Xaleke din ku gelek ya girîng e û divê em amaje pê bidin di nava bernamê abûr de rûberê erdê avî li Herêma Kurdistanê bi hêktaran digihe 584,151 hêktaran ku dibe rêjeya çar point 12 ji sedê ji erdê kiştûkalî li Başûrê Kurdistanê. Ev yek jî erdekê gelekê baş e heta ku berhemê kiştûkalî pê bihête berhemînan û pêdiviya navxweyî û asayîşa xwarinê pê bihête dabînkirin. Em li ser geşta xwe di nava bazarên Başûrê Kurdistanê de berdewam bûn heta ku em bişên zêdetir ya serborê ku di nava van qepan û bazaran de dihête dîtin em wergirin û bersiva pirsyarên xwe ku bi dirêjahiya salan serbora wan bikeyne bersiv û bersivan jê wergirin ka erê boçî li Başûrê Kurdistanê roj bi roj bi gotinên şareza û bisporan berhemê kiştûkalî kêm dibît, hawirde zêdetir dibît, henarde ber bi nemanê çît. Heta wê rêjeyê ku. Ku 99 ji sedê ji berhemê kiştûkaliyê di nava Başûrê Kurdistanê de dihête dîtin li dîv datayan berhemê hawirdekiriye û henardekirî nîne. Wellahî êsta temaşe ew zewîya partê zewî ew ber ew ber ewê îme ye. Çend sare ke to man nekiriye ber wê ke ewî dîtman û ke toy kirdo felahetêkê çend sare parekey tesmîr be sayloy kirdo sayloş birê tesmîr be Bexda kira. Ew sê sare heye parekey xwe wernegirtiye. Ema ewane man reçaw kird û dîtman ke ew şite dête pêş û ew haya. Ema ji lê gerên sebir sebir neman kiriye toman nekiriye. Ew sar toman kiriye li ber wê ke bizanîn ku debîtin. Eger na sare be sare ewey wes'î felahetî xasin genim û co sare be sare berew xirape çûwa. لە بە چ بەرەو خراپە چووە؟ ئەو فەلاحەی کە مەسروفەکەی دەکاتن، کە توێکەی دەکات، دەیەوێت لە کاتی خۆی کە بەرهەمەکەی دێتە دەستی، بەرهەمەکەی خۆی بکاتەوە پارە، ئەو پارەی کە ئیش پێ بکاتەوە لۆ شتی دی بەکار بینێ. بەرام کە پارەکەی بەکار نێتە دەستی، پارەکەی بڕوا بە چەند سار دەی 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 وەجبە وەجبە بە چەک بێتەوە لۆی بێتەوە. ئەو چەکەی لۆشی دێتەوە بایی مەسروفەکەی لۆ نایەتەوە چی لێ بکاتن؟ سەبر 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 ئەوەی فەلاحەتێ لەسەر سار دەبێ بێتاقەت دەبی ئیشەکەی پێ ناکرێتن بەرەم ئەگەر بەرهەمەکەی ڕۆژانە بەرەو پێش بچیتن هەر ئیشەک بیتن ڕۆژانە بەرەو پێش بتن ئەو کابرا بەخۆی بەخۆی بەرەو پێش دەچی لە بۆ ئیشەکەی خۆی بە تاقەتر دەبی لۆ ئیشەکەی هەورتر دەداتن زیاتر دەهەوێت بەرهەمەکەی زیاتر کاتن. بەو شێوەیە. جوتیارەکانیش مافی خۆیتیان ئەگەر ئاوا بڕوا منیش لەگەڵیانم هەر کەرتی کوشتتوکاڵ بە تەواوەتی دادەڕمێ هەروەک ئێستا من لە ئێوە دەپرسم بڕۆن سەردانی هەر دوکانێکی دەکەن هەر ئەوەی بکەن بزانە چی خۆ چی ئی خۆمان هەیە چ ئی خۆمانە ئەو حەق خۆیانە جگە لەوەی ئەتوو دەبی بازاڕی لۆ پەیدا بکەی ئەتوو بەرهەمت هەبی دەبێ ڕێ بگری شت لە دەرەوە نێتن دەبێ ڕێ بگری خۆی ئەوەیە چەند کۆمپانیایەک چەند خەڵکانێکی خاوەن بەرژەوەند کە ئەوە وا لەو وەزعەی دەکەن و ئەگەر نا مەسەلەن ئەمە زۆر کەرتمان هەیە کەرتی پەلەوەڕ ئەتوو هەموو حەڵقەکانت دەتوانم برێم تەواوە بەڵام ئێستا بڕۆ لە جادەی نووسرایە مریشک 2000 ئایا کەس حسابی کردیە کیلۆیەک گۆشتی مریشکی چەند تەکلیف دەکاتن؟ خۆی 70 لە سەتایەکەی عەلەفەکەیە ئالیکەکەیە ئێستا لۆ کەس دەرناینی هەموو زەرەر دەکەن مەجبورە چی لێ بکاتن کەچی ئەتوو بە مەلاین مەڵاین تەن لە وڵاتان ئیستراد دەکەی. مام ئەکرەم بەلێ. ئەگەر بیراتە بێت بەریا چەند بەرنامەیەکان ژ بەرنامەی ئابوور بەلێ. دەستپێکا وەرزێ بەهارێ بۆ بەلێ. مە سەبەتێک دەستێ خۆ خستبوو مە گوت ئەمێ ڤێ سەبەتێ پر کەن ژ بەرهەمێ ناڤخۆیی بەلێ. دەوێ دەمێ گوت هەرە ناڤ قەپانا بگەرە هەتا تو بزانی کا دێ پر کێ یا نە مە مە پر نەکرد ژ بەرهەمێ پر ناڤخۆیی. نەکرد هەرە خالی ژی بیت. دێ هەرە خالی ژی. دێ هەرە خالی بیت ئجا سەربی ئەڤ ئەساسی. گوتنە بوو مە مە هندێک یانی مە دەلیڤەیەک دا خۆ. و دا خەلکێ باشوورێ کوردستانێ کو بەهانە ئەوێ یەکی وەرزێ بەهارێ دێهێت و بەرهەمێ خۆماڵی کشتوکاڵی دێ زێدە بیت و نها بەرهەمێ کشتوکاڵی گەهشتە گوپیتکا خوە. بەهار هات ئەمێ نێزی هاڤینێت بین مە دڤێت ئەم بزانن رەوشا بەرهەمێ کشتوکاڵی باشوورێ کوردستانێ ساڵ بو ساڵێ چ گۆڕیم سەر داتێ ژ بەر کو تە سەربۆرەکا درێژە هەی. خودێ مام دەفتە بێژم هەیڤایەک باید بێژم هەیڤایەک بۆم بەغدایێ ژنکەکا ئەجنەبی هاتە ڤێرێ کوردیشی زانی و عەرەبیش زانی و ئەڵمانیش گوت ئەز ئەڵمانم. گوتی تو هاتیە چل ڤێرێ گوتی هەستم دیراستەتەکێ سەر ئیقتسادە هەوە چێکە. گوتی تو چەواد بینی ئیقتسادە مە؟ گوتی بەری هەشت ساڵە ئەس هات بووم هەشت ساڵە من دیراستە چ کرد و ڤێگا بکێ جا دیراستە چ گوتی 85% ئیقتسادە هەوەی هاتیە خارێ. باشە وەختی ئەوش ئەڵمانیا بێتە ڤێرێ و دیراستەتە ئیقتسادێ مە بکەتن 80% ئیقتسادێ من هاتیە خارێ. هانی مای چە 85 مای 15 با بۆچی خەبیرێت من ئەو دەبێ دیراستێ ناکەن خەبیرێت زیراعی ناکەن خەبیرێت اقتصادی ناکەن خەبیرێت مالی ناکەن کاکە من بێت تزانێ بە سێ وەزارەت معنینە وەزارەت زیراعە وەزارەت مالیە وەزارەت الاقتصاد هەرێکی پێنج خەبیر هەبن پێنج خەبیرێت اقتصادی پێنج خەبیرێت مالی پێنج خەبیرێت زیراعی وەزیر زیراعە رینتە خارێ گەل پێنج خەبیرێت خۆ بێشتێ کاوەرن زیراعەتە مە بۆ چین هیار بوو ئەس بۆ چییە؟ یانی وەکو سەربۆرا خۆت بێژی ئینهیار بوو ژناڤ چوە؟ مادام تە بێژم مانێ ئەڤە سی کاتەیە و ئەڤروکە چەندە ئەڤروکە 23 هەیوا چارە. Kul û kila sûka te bigerîn. Heke te ji hinde baqil kir mintiqa gorana zêde te destîn destên bibirin. Û du du sê kîskekê xesa jî tin ew jî xelkê soran çin bin biyotî civak. Ma me vê gavkê dergehî kîlo bacan ka ebrû kef çendê 1350 vê gavkê cemekê cemaetê biraderê hatî niyase kîloka sindokeka bacana kiriye bê şatah 11500 dînar da nevrî yanî masrefê eyalê wî du roja. Ew jî neyên me ne. Tirkî ne. Me çi xwezî te heba bila bi 200 ew pere dal vêrê bît mamo. Xebîrê êdî malî bila bişte ew wezîr maliyê bişte xebîrê xwe kawerin. Gelê xebîrê wezareta maliyê ev pare bo çi çi te ji derve çûna te şûnê. Wan dê xilas bîtin. Îca bo min nûke tiştekî muhîm e. Eger ez cudahiyê beyna ev sala û sala par bikem, ev sala û sala bihêt bikem weko pêşvînî. Çend ji sadê ew berhemê tu li vê qepanê difiroşî yê me yê, deştê me yê di Kurdistanê ye, çend ji sadê ji derveyî Kurdistanê hatiye tê te firotin, çend cudayî dirist dibî. Tu ji miqaremê biga bikê berî du sala bike û salek wê biga bikê teqrîben seda seda ez nabêjime te seda sed bi seda not yê kêm dibîtin. Çimkî felah naket ma mextiyê felahê kir kira seyara wî negirdê çawa ket kakê min. Çawa ketin mextiyê biga bikê tirî bo min Sibêrya bê te bêrê Sibêrya tiriyê min di çawa pare çitin. Baş. Nabe min tu zanî tu bila iqtisadê çi? Hema ev qerar der kitaba derketî gumrk havîn û zivistana nara ev gumrk nîne. Hema çi tiştê dê ênî dê ênî. Yani çi yani mana te çi kir mana te serê milletê xwe birî. Dê larike biga ki me dergeha li me bigirin û me çi ney. Dê wekî Cunub Efrîqîya li me hêt an ne xelê Palestîn me hejmê ji bir sada an ne. Dê çi xwin ka bes bêje min me çi heye. Hin cara divêt mirovî ketwarane bît. Li demekî me digot hikûmetê qeyranên heyîn, ez bêjim me weko hewlatî, me digot hikûmetê qeyranên heyîn, hikûmet piştevaniya cotyarî nake tu heta dimayê. Nûke qeyran dirûst bû, hikûmet dibêjit min pare nîne, bes boçî cotyarî dest ji cotê xwe berdan, min divêt ez bersiva vê bizanim. Boçî ew zeviya li bin destê cotyarî nûke here sehkê pîşe û yê berdaye û yê çol û beyar e, nayê te çandin. Nê ew zanîtin heqê mesrefê wî nagirîtin. Min pismamê min rezekê danaye ev heft sala çêkirî nêzîkî neh deftera lê dayîn. Wê çim gotî warza te çend neku te da bigavkê ba 370 hezaran min bes mêwjê difirotîn. Neh defter kîrê û 370 hezar bayê mêwj kîrê. Dikel nav van qapanîn Başûrê Kurdistanê em gerîn, em dê gelek corên fêqî û keskatiyê bînîn. Siruştê Kurdistanê, xwezayiya Kurdistanê ya pêkhatiye ji hindek keşûhewayên cuda cuda yanî zivistan û havîn û bihar û me hindek werzê cudayê te hene yanî keşûhewayê sarma û germa jî me heye. Em çi tiştekî eger bi dirustahî em mifay ji vî erdî wergirin ev berhemê li Başûrê Kurdistanê tête dîtin çend ji sedê ji wan berhema em şên li vêrê berhem bînin yanî hindek ji wan heye ku ne bi me ye li vêrê naşînin. Ne dab te bêjim, dab te bêjim nîne wextê tirî Sibêrya bi te bêrê. Sartirîn mintiqa li ser kurel erdî ye. Vê gavê ki ev parê çi te ji derve, ev ê çi te ji derve, çi te Tirkiye çi te Îran e. Heke rub'a wî parê tu bi de biyo zücaciye û bi te de kahreba kahreba ka heye xeteke îmlaq hebî tu kahrebe xelk bi xwe biyo zücaciyeke sed ca dê ji wa faydetir bît û baştir bît û ew pare jî li mintiqê mînîtin û vîca ne seke fêqiyê Kurdistanê seke ji derve ka Pisyara min vî şêwazî bû. Ez ez bi rengekî dî pisyara xwe kem. Yanî eger li başûrê Kurdistanê kertê kiştûkalî dirist bihête bi delîve wergirtin û xizmet baş bigihine erdî. Em dişên ev berhemê biyaniyê li nav van qepana tête dîtin hemiya li başûrê Kurdistanê berhemê. Xer dê çê bîtin xo xo da qirnabîtî di qirnabîtî çîn Kurdistanê çê bîtin qirnabît mamo. Yani tiştek her Kurdistanê çê nebît axa Kurdistanê zêrenê lewa hil Kurdistanê kire herê. دوا کۆبوونەوەی ئەنجومەنی ڕاوێژکاری. تەمەشا کە زۆر شت شرۆڤە کرا باس کرا بۆ نمونە هەموو هاوردەک باجیان خستۆتە سەری بەڵام بۆ نمونە ئەو هەموو شتڵ و گوڵە دێتن یەک فلسیان دانەنایە کەچی ئەوە کەمالیاتە خەڵک پێویستی بە گۆشتە بە هێلکەیە یاخود پێویستی بە گوڵە ئەو هەموو گوڵە لە دەرەوە دێ، ئەو هەموو شتڵە لە دەرەوە دێ، ئەوە هەموو پارەکی زۆر لەو وڵاتەی بە هەدر دەچێت کە پێویستە ئێمە دووبارە پیاچوونەوە بە سیاسەتی خۆی بکاتەوە بە پلانی خۆشی بکاتەوە حکومەت. هەروەک گوتراوە ڕێگای هەزاران میل هەزاران کیلۆمەترێک بە هەنگاوێک دەست پێ دەکا ئێمەش هەنگاومان ناوە و دەبێ بچینە ناو تۆڕی جیهانی ئەویش هەنگاومان ناوە. بە بۆچوونی من هەموو ئەوە کە دەستی پێ بکەی لایەنی. Îcabî heye wate layenî erênî heye û layenî nerênî heye. Baştirê êma dabinîşîn carekî dî piyatçûneweyek بە ئەوەی خۆمان بکەین ئەگەر باشە بەردەوام بین لەسەری ئەگەر باش نییە بیدەینە لا باشەکان باشتر بکەین و خراپەکانیش چاک بکەینەوە. بەس بێت خەبیرت زیراعی هەبن خەبیرت اقتصادی بن مؤسسة تربە شو لەوێ چییە؟ مؤسسة تربە فلاحك دێت وەختێ دەبی عەردی چینی هەیوا دو دەست بکات حتى هەیوا چار خڕێ دە مەسرەفی لەکەت و زەحمەتێ بێت و بەڕابەت و بطوق لەکەتە باجان چونکە سەهیوا چار وەکی خێزی گورگەت هات کەسی نەبێشتی بابو ئەف ئاخاتە بۆ پتاتا باشە بکێر باجان. بەرهندê min ev e ez ê vê pisyarê jî kem. Min serbora te hemî danand. Min şîkar kir. Ez ê dumahî pisyar ji te bikim. Ev pirsgirêka di barê kiştûkalî de li başûrê Kurdistanê hey, bi dîfê serbora ku te heye û ew şîkariya tu bo dikeyî salanên yanî zêdeyî sîh salan te borande. Pirsgirêk bi kurtî encamê dumahiyê çi daye û çawa dihê te çareserkirin? Û em çi bikeyn heta em bişên vî berobomê biyanî ji nav Kurdistanê? Em îlla de'ma zîraetê bikin. Hikûmet de'ma zîraetê bike tu wextê mewsimî jî nehêlî tê ji derve bêtin. Dê pare çît, xelk mecbûr e dê çînîtin. Yanî hîn ji net razî ne rêjeyên gelekên mezin. Mam dab te bêjim ez hez dikim pirteqal heribûm bêt bes bêt eyalê min rojekê dê mirî tu wextê tiştê ji derve bima min dercek dergehî li me girin xilas. Lê çi key piştîngê? Berêzan, gotina dumahiyê ya Mam Ekremî ev gotineke aborî ye. Niqûkirina aborê welatan digel welatan ev sedeme jê dirûst dibin. Mam Ekrem dibêjîtin eger deriyên sinûrî li ser me bêhne girtin em ê wekû welatekî hejarê dinyayê hêne berçav. Ev gotineke aborî ye. Ji ber ku em di nava aborê welatên dewrûber de hatîne niqokirin ji ber hindê kontrola wan li ser aborê me bi gotinên şarezayî û bisporan û bi gotinên wan kesan ku serborên mezin digel reftara berhemê kiştûkalî heye dibêjin em ê tûşî zerareka mezin bin û em bi temamiyê hatîne kontrolkirin. Ev tirseka mezin li ser berhemê kiştûkalî yê Başûrê Kurdistanê dirûst kiriye û çaverêya metirsiyên mezintir têne kirin. Ekrem ku nimûneya zêdeyî 33 salên reftara êkser digel berhemê kiştûkalî yê navxweyî û biyanî di nava bazarên Başûrê Kurdistanê de hey û komkirî, me jê pirsî, geştekê digel me de di nava wan berhemên nava qepanên Başûrê Kurdistanê de dihêne dîtin ka erê çend ji sedê ji wan berheman em ê bînin yê navxweyî ye, çi cûrek e û ji ku derê hatiye. Her dîsan sexbêrî û çavdêrîkirina cotyarî digel berhemê wî çendiya standard û zanistî ye, Heta ku berhemê wan bigehîte nava qepanê û çi kêmasiyek tê de heye. Anku bi giştî serbora 33 salan di nava qepanan de me têstek û helsengandinek bo berhemê navxweyî û biyanî li nav kir heta ku astê her du berheman ji me re diyar bibît. Kerem ke fedakariyê çi cane destêk ya sindoqa ya paqij yê me dê çin kene xirarê dikayê. Kariya kariya Tirkiye erê. Ev bacanka Tirkiye ere berexde kengirêt alemê. Ere bexde kengirêt alemê. Ev me me'lel me bi erde new'iye ye. Pîstirîn new'iye ye ev kengire ye. Law ne çêkin law ne dagirtîne hendî ples vê tehwîl ken bo me bên. Te zanî. Were ber destê bêt xelkî. Were ber destê bêt xelkî. Ha were ber eve jî ji Tirkiya tên were bexdê hê. Ne ew kengirit kengirit me ne Kurdistanê ma tu nabînî kîne şelîfê dewara be. Şelîfê kayê ye. Di were bo min cudahiyê eve kengireka biyanî ye eve kengireka. Eve kengira Tirkiye an ya Îranê ye eve ya me Kurdistanê ye were bexdê kerem ke. Dê halo halo vî gilê şî xwe dê were dê were vî gilê şî xwe ha ha. Dê were bexdê fişê vî gilê şî xwe. Hema ev serke hemiyet pê behêlan bes da giran bît weznê wî. Weznê wî da da malê helal neşet xaniyê wî ve malê heram çite tê ve. Ka dem behsa sêvê te bike. Were bestê sêvê bike. Me sêva hey dab te bêjim xwe dab te bêjim me sêva hey li Kurdistanê xwe li biheştê jî wekî wê nîne. Ademî nexwariye. Te zanî vêga sêva berwariya ke bête vêrê xwe bêna wê li serê elwê devê te te. û tama wê li Şerq el Awsat xirê û li Ewropa xirê wekî sêva berwariya nîne. tovê Emerîkî ye. Min felaheke bû sê gund hebûn. Bavê wî ev tinê hebû, rojekê çim Bexdemê helanî danî. Tim got eve te xêr e tu got ez ê bîme bena benayê helanî ez helanî. Got bavê min sê gund bû min gotî wella we tella her sê gundê min heqê xisa qafî negirt. Têra têra malekê bes klînîk sê sindoqekê da. Bes klînîk sê dimna xwe pê paqij kir. Dema leqekê lê dê dimna xwe pê paqij kir. Ma te xnêne hema mirov dê bes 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 Bexded. Kî vene? Hebe. Tirkî ne ew jî Tirkî ne. Ji Holanda tên, ji Tirkiya tên. Xala gelek serinca stafê abor kêşayî li van dawiyan bi rêjeyên gelekên mezin, bi hejmar û kujmeyên gelekên mezin bazirganî bi giyayên xwezayî hatiye kirin ku ev bazare yê nû ye li nava Başûrê Kurdistanê û bo mawê çend salekên kêm e ya serhildayî. Ev jî metirsiyeke mezintir li ser pêgehê aborî yê kertê kiştûkalî diyar dibît ku ev yek şikista kertê kiştûkalî li Başûrê Kurdistanê mezintir diket û nêzîktir diket û metirsiya wê rontir diket. Ev bi gotinên şareza û bisporan in. Kak Bîlal, cudahî di nêvbera hemî berhemê kiştûkalî yê xomalî û yê biyanî eger bihêt min divêt ez bi rêje bizanim. Reftara te rojane digel van berhema û gel vê qepanê ya heyî. Rojane çend berhem vêrê tête firotin, yê kî ve ye û çawa hatiye dabeşkirin? Berhemê bi gavê têtin ku bo parêzgeha Duhokê têtin. Piraniya yê biyanî ye, nisbeka kêm yê me xomalî ye. Bo nimûne teqrîben bi gavê 60 sadê berhemê ku vê gavê tête nav Duhokê de yê Tirka ye, 38 sadê teqrîben Îran e. Deh sadekê heşt sadekê yê me yê xomalî ye û baqî ya mînî jî ev dewletê dîtir in, Misir in û hindek dewletê dîtir in. Parekê mezin çi te ji derve? Pitirîn pareyê ku çi te ji derve di vî werzê biharî de bo çi çî? Nimûneyekê bide min ku ez wê qebarê mezin yê çûna derveyê pareyê bizanim. Bo nime niha wê mewsimê karî ye, vê gavê karî tê dan. Di vê fetrê de teqrîben bo mayê 20 rojekan teqrîben nisbeka pareke xeyalî derketiye çûye Tirkan. Vî mewsimî de me teqrîben 27 barade me firotine her barade heşt tane. Eger em fîkên bo nimûnek berî nûke vê gavê sihra wê du bo du ribek bo eger em 1750 dînara lê deyn. Teqrîben bayê 378 milyon dînara. Ku parê me çûye Tirka tenê 20 roja de. Tenê di berhemê kariyê de. Ez bes li Duhokê de yanî eger tu biçiye Zaxo, Erbîl, Silêmanî teqrîben rêje dê be gelek meztir lê ye. Metirsiya hebûn û jinavçûna berhemê me yê xomalî hîn dibînin rojane yanî rojane ew berhemê xomaliyê tu li vêrê tê firoşî roj bi rojê kêmtir bît an zêdetir bît? Niha de ku tu vigavê sehkê berobûmê me yê xomalî tenê tiştekî kêm tê. Vigavê bes xiyar tê. Û ev kengir û ev tiştê dîtir jî tê din ew jî gelekî kêm e. Kengir jî bi gavê rast e dikine di nav gînîka de û teqrîben bi şêwazê me yê xomalî çêdikin bes axlebet yê derve yê Îranê ye. Li dawiyê eger çend berhemên kiştûkalî yên ciwan bihêne nava Başûrê Kurdistanê, bi çend cûr û şêwazên xwe ve bin. Heta eger ji çi welatê cîhanê jî bêt, xelkê Başûrê Kurdistanê dibêjin em bi tama berhemê kiştûkalî yê Başûrê Kurdistanê xweşhaltir in, em zêdetir tamê jê dibînin. Ji ber ku dûr e ji pêkhateyên kîmyayî û yê dûr e ji dermanan. Xwedê ez xwe rehiya min bi xwe yê xwe malê her şêrî xweştir e. Çimkî yê dî Quweta dermana û îlacanê tiştanê wan xurmalo dibîtin ew dî dibîtin timoyê her yo nexweş e. Anho dike ew yê însanê di berê yê berê şûlê felahiyê kiriye ew dî kiriye badê bes boconkê bêjim. Heke boconkê ku em denya kurdewarî hebîtin timoyê heft caran şûrî xweştir e. Çunkî ne dibine wilo nîveşîn, bîr ne dibine wilo nîveşîn, bîr ne dermanî didenê. Tebîetê xwe yê tebîetê hewayê şîrî dîtin. Cehî tunî têtin xwarin. Ew tişt her xweştir e şîrî. Sêv jî eynê esas derometê dî hemî tişt rast û pîr rengî yê xweştir in şevê lê yê biyanî. Encamê dawiyê yê bernamê abor yê vê heftiyê ku em gehiştinê, aborê Başûrê Kurdistanê ku bi sekterên wê yên serekî ve bi berhemê çandinê ve hatine dîtin û hatine şirovekirin. Di vî bernameyê de bi gotinên şareza û pisporan, bi gotinên wan kesan ku serboreka mezin heye li ser reftarkirin digel berhemên çandinê ew dibêjin, Aborê me di buwar û sekterê çandinê de weke hindek ji sekterên din yên serekî li vî başûrî yê hatiye niqokirin di aborê hindek welatên derdor de. Ji ber vê yekê bandor bi xirabî roj bo rojê li ser berhemê kiştokalî derdikevît û heger heta demekî hindek ji wan berheman li başûrê Kurdistanê hatibane berhemanîn niha ew jî yê ber bi kêmiyê çin. Bo nimûne berhemê giyayên xwezayî li başûrê Kurdistanê wekû kariyê heta berî çend salan li başûrê Kurdistanê dihatine firotin niha bi giyayên xwezayî ku nahên çandin bi destê xelk û kes û hevwelatiyên sivîl de bandorên xirab li ser vegeriyayne û ev sedemên mezin yê metirsîdar dihêne pêşbînîkirin bi gotinên wan kesan ku serbor heye li ser buwar û sekterê kiştokalî ku berhemê xomalî yê hatiye piştguhavêtin û berhemê biyanî jî çawan di nêvbena me û we de derbas bûn, wisa paran jî dibene dervey welat. Ev metirsiya mezin e di nêvbera hawirde û henardekirina berhemê kiştokalî de. Ta aboreke din ez şad bin.